واحد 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 الشعب السوري واحد. Tê zanîn ku felaketên xwezayî ji şiyan û hêza mirov zêdetir dibin û bi vî awayî êş û azarên wî zêde dikin. Lê di heman demê de ji bo serkeftina mirov û mirovahiyê yekitiya çarenûsê tîne bîra mirov û wî teşwîq dike ku ji bo serkeftinê bibe yek û pêşî li prensîpên exlaqî bide ber rastiya siyasî ya Mîkefîlî û me jî û me ev jî di rêya medya ragihandinê re dît û şopand ku yekitî û hevgirtina gel, dewlet û rêxistinên mirovî ji bo rizgarkirina mexdûrên erdheja Sûriye û Tirkiyê çêbû. Lê belê rastî ji bo ji bo hin hêzên dualî û nîjadperestiyê bêpar nebû. Rêvberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê di ragihandina hevxemiya xwe bi qurbaniyên kereseta xwezayî re çalak bû û karwanên alîkariyên mirovî ji bo pêşkêşkirina wan ji bo qurbaniyên li herêmên hikûmeta Sûriyê, opozîsyon û herêmên rêveberiyê li Şehba û qurbaniyên Helebê rê kir. Heta niha ji bo lihevkirinên siyasî yên şaş ku berjewendî û pêşeroja gelê Sûriyê bi hemû pêkhatiyên wê re temsîl nake, hikûmeta Sûriyê alîkariya gelê Sûriyê qebûl nake û rê nade ku alîkarî bigihînin me. Em koçberên Şehba, Efrîn û Helebê yên ku di encama dagirkeriya Tirkiyê li ser herêmên me bi darê zorê koçber bûne ku bi rola xwe nehêle alîkarî bigihêje gelê me di herêmên dagirkirî ji Bab, Efrîn û her wekî din. Hikûmeta Sûriyê bi nêzîkatiya xwe ya siyasî ya teng ji koçberên Şehba re bi redkirina derbaskirina alîkariyên ku ji aliyê Rêvberiya Xweser û Heyva Sor a Kurd ve hatin pêşkêşkirin, ji bo alîkarî ji koçberên bi darê zorê berê xwe dane Şehba re peyda bikin. Yên ku di bingeh de zehmetiyên jiyanî, tenduristî û ewlehiyê dikişînin ku vê erdheja wêrankar hêj ku girantir bibe. Ji aliyekî din ve sazî û dezgehên cîhanî yên xêrxwazî ne di rewşek baş de ne. Ji ber ku heta niha destwerdanek nekirine û tu alîkarî mirovî ji bo kêmkirina êşa me pêşkêş nekirine. Em koçberên Şehba û Efrînê banga hikûmeta Sûriyê dikin ku nakokiyên xwe yên siyasî derbas bike û dergehên derbasbûna alîkariyên mirov mirovî ji bo hemû gelê Sûriyê û koçberên Şehba re veke. Her wiha em bang li rêxistinên navnetewî û komeleyên xêrxwaziyê dikin ku bi lez destwerdana mirovî li herêmên Şehba bikin û êş û azarên koçberên koçberan sivik bikin. Şermî ji bo polîtîkayên dorpêçkirinê re bijî nirxên mirovahiyê, Rêvberiya Xweser a Kantona Efrîn û Şehba Dewsisî di diya 2023. Bela me bin hema cî xwe de cî xwe de. Rûnin.